Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema xweş be bînerên hêja. Şevek din ji şevên hicranê, şevek din ji şevên peyvê, şefek din dîsa şevek din ji şevên bêrîkirin û xatirxwestin û hevdîtinê. Li bin sîwaneya hicranên mezin, hevdîtinên mezin. Li bin sîwaneya xatirxwestinên mezin, dîsa jî hevdîtinên mezin. Mêvanê min yê vê bernameyê helbestvanê Kurd Nûh Silêman e. Destpêkê ez ê bi xêr hatinek pir germ. Gelek Nûhê min spas. tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be. Gelek spas. Tu sax bi Rebbî. Tu ji xalê xwe fedî neke. Na. Û navî çi ye? Ji xwe şev şeva te yî. Belê. Û di şevê de jî her mebest ew e ku em bikaribin deng, reng, çêj, bîn, Şêweyên derbirînê, şêweyên xwegotinê, şêweyên xeyalê em bikaribin bi awayên cihêreng pêşkêş bikin û di nav wan pêşkêşkirinan de jî îşev Nûh Silêman wek helbestvanekî Em bibêjin ez nabêm ciwan yanî wilo ji xwe tu ciwan î. Belê. Lê destpêkê wisa em bibêjin nifşê we di baweriya te de kurdî nivîsandina wan tu dibêjî ku hat Nûh? Belê destpêkê. Nifşê we ha em bibêjin em ê xwe nas dikin bê çi bi serê me hat. Erê. Spasiya te dikim berî her tiştî. Ser çavê min. Bi rastî Nifşekî ciwan ez dikarim bêjim ev deh sal ji gava ku me dest bi nivîsandinê kir û me xwe dît weke nivîskar wek helbestvan. Belê. Ev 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 nivîsandina ev nifşaya ji ji bûyerên ku li welat çêbûn, bûyerên nuh belkî ji têkilî dane û stendina helbesta kurdî bi bi wergerandina helbesta cîhanê re, belkî jî ji dane û stendina xortê me yê xwendevan yê ku li unîversîtîta û li zanîngeha dixwînin, ew rolek pir mezin lîst ku helbesta kurdî ji nişkê ve Yanî gavek cuda bavêj. Ji ber wê jî me çavê xwe vekir me dît helbest bi rengekî din ji nişkê ve wek wek ez bêjim wek xewnekî li pêş çavê te çêbû. Yanî tê bîra min me helbest dixwend li ber destê me tim helbesta klasîk hebû ya ku ewa em nas dikin. Ji nişkê ve Hejmarek baş ji ciwana daketin meydanê û helbest bi vî rengî hanî nivîsandin. Ez dibêjim belkî. Her yek şêweyê xwe û tama xwe. Her yek bi şêweyê xwe, her yek bi nerînê xwe, bi baweriyê xwe lê helbest bi rengekî nûjen, paqij û zelal hat nivîsandin. Ji xwe li welat gelek xort ez wan nas dikim, heval û dostê min in. Berdewam in. Berdewam in. Em car carna jî bi hev li hev rûdiniştin dê êvarna dê di şeva de me helbestê xwe ji hev re dixwendin. Bi rastî ez dibînim anaka ev rengê helbestê ev nifşê me ê ku helbestê dinivîsînin ew dikarin di pêşerojê de cihekî helbesta kurdî di nava helbesta cîhanê de çêbikin. Ji xwe ez nabêjim hûn jî ked û Westandina we jî ji xwe hûn wek dibêjin hûn mamostê me in. Em her hûn bên dîsa em li we vedigerin. Em hûn her nifş em bibêjin ê bêhna xwe hebin, rihê xwe hebe, ev nifşê ne xewna xwe hebe, şêweyê derbirîna xwe hebe. Rast. Civat, rabûn, rûniştin, danûstendin, bûyerin, rûdan in. Ev tesîrên ê em bibêjin komele û civatê bi giştî yanî ê me Hûn ne em in û em jî ne hûn in. Ne jiyana me, ne rabûna me, ne rûniştina me. Bêguman ew ji xwe tiştê herî xweş ew e ku her nifşek bikare bi xwe derbibire. Rast, belê rast. Lê kam. Dest pê bikin. Baş. Jî wisa bêhna xwe li helbestê vek. Erê. Ez zanim te bêriya xwendina helbestê kirî. Erê rast e. De fermo. Baş spas. Çiqasî te matmayî dihêle. Çiqasî te matmayî dihêle jiyana te yî bênavnîşan. Jiyana te yî komir gava te dest pê kir. Bi dehan serketin û bi sedan şikestin bi toza bin gavên te re dipekin, tu yî yê ku kawikeke ji xwe direve û li paş xwe dinêre. De kêlîkên xweş bîne bîra xwe. De kêlîkên xweş bîne bîra xwe vê gavê û tiliyên xwe ji şewata çixarakê re li kar ke. Gelek tişt hene, gelek tişt hene tu ne bi hişê xwe wan fam dikî. Jîrbûna di kawikbûna herdu çavên te de jî kawik o. Li ber talda poşmaniya xwe yî sar, te xwe şeveke bi girî li laşê xwe dipêçand dema di mijbûna henasên te de gotin wenda dibûn. Tu û pêjna te bi ser poşmaniya te de daqûl dibûn. Li te dizîvirî rewanê te yî xeyîdî erê ma te nizanîbû ku wilo ji te re naçe serî. Li ber talda poşmaniya te yî sar. Hêsirên te hew dikarîbûn destê te ji guneha bişon. Wilo bê deng û bê teqereq gotinan xwe da diweşandin û axaftinan xwe didane paş û çixara te mêvanê tariya te yî herî beloq. De kêlîkên xweş bîne bîra xwe vê gavê û gelek tişt hene tu ne bi hişê xwe wan fam dikî, jîrbûna di kawikbûna her du çavên te de jî kawik û. Bijît. Gelek spas. Wey dest xweş. Ev kînga te nivîsandî? Berî. 4-5 meh. 4-5 meh. Erê. Belê belê kazê jî piçikî wilo hema deqakê. Bik bik du deq sê deq. Vê şevê vê şevê tu min di reşê nehwirînê de radiperînî. Vê şevê. Tu min di reşê nehwirînê de ra diperînî. Di dilê min de agir, di çavên min de dara tûyê. Di dilê min de agir û di çavên min de dara tûyê. Stranên şevê li ser rûyê min û tu. Û tu zimanê min jî. Û tu zimanê min jî bi goristanên xwe dixemilînî vê şevê. Belê, belê. Xweş. Karhên. Bêj. Ji xwe belê. Azadê me deng tê te? Belê deng tê min. Şev baş. Çend baş te çaw in? Halê we çi ye? Waya waya spas. Hûn çawa in baş in? Wey serçavê me Azad Zal ji Amedê. Ez gelekî kêfxweş im ji xwe min dengê te bihîst. Ez hêvîdar im ku dengê min jî baş be û rewşa me jî baş be. Rewşa dengê we xweş tê û rewş em jî hêvîdar in ku li her derê Kurdistanê li her cihê ku Kurd li wê dijîn xweştir be û baştir be. Wey tu sax bi Rebbî. Ka te çi ji me re amade kiriye? Min helbesteke min a ku ez gelek jê hez dikim çunkî di demkî wisa de ku min nivîsand tenê ya dilê min bû. Ez wê her gav dixwînim û dîsa ez dixwazim bixwînim. Deka em ê Desta wilo dayika Teşîrê. Em ê bi hev re wilo parve bikin. Ez ba min belê nexwendî tu dibê li der na. Belê min xwendiye. Belê fermo. Dayika Teşîrê. Teşiya dayika Teşîrê. Dayika Teşîrê. Dîsa teşî li destê te ye wekî her car. Birêsîne. Rîsê xwe birêsîne diya min. Teşîba li min hatiye xezebê bi ser serê min de tofanê dibarîne. Rîsê xwe birêsîne ji nava kezeba min yeko yeko bikişîne êşên min. Jana nava dilê min birêse. Rîs ji giyana min çê bike bila gewherê te lê bibiriqin. Ji jînenasiya min ta bi ta qevd bi qevd bipêçe. Ji pêr, ji duh, ji îro bide ser hev riya keriyê kedirê min. Dema min dikuştin û min di erdê re bi ser dirikan ve dikişandin, te bi dizî dida dû min. Te bi dizî ji ser dirik û pîjikên li ser rêça kuştina min tayên mirinê yeko yeko kom dikir. Te li dû min bi dizî teşiya xwe ba dida û dirêsiya. Tu wê demê teşî rêsiya mirina min bûyî. Îro ez jîndarê te me, li ber dilê te me, serê min li ser çoka te ye, de îcar birêse diya min. Bi teşiya xwe birêse û bike rîsê navenda niha û berê. Tu dema teşî ji destê xwe berdî ez ê xwe bixwim. Ez ê xwe li bejna çiyayan werkim, ez ê xwe li deşt û beriyan belakim, ez ê bi piyên pêxwas li ser dirikan gêle bikim. Ez ê bi dev û diranên xwe çewal bi çewal keda xwe bipîvim û birêjim. Ez ê bi destê xwe xwe bifiroşim. Ez ê bi lingê xwe biçim mirinê. Dema tu teşiyê deynî ez ê birêsim rîsekî stûr ji porê serê xwe, ez ê mûyên canê xwe ta bi ta helgirim û bikim rêsiyê sêpika ber deriyê te û ez ê serê xwe biximê xwe bixenixînim. Dayika min birêse teşiya xwe ya hezar salan. Her li badanek teşiya te sewsek li min dixe. Her vegerek benê te yê rês li min li min dipêçe. Her cara ku tu teşiyê li ser çoka xwe dixî, ciyê ku min serê xwe de danî serê û ez bi lorikên te re diketim, dilê min gav bi gav dipêçe. Li ser çoka te bi teşiyê re her diherikim nava rês. Ev çend hezar sal in tu dirêsî mirinê li ser bejna min. Ev sedsala çenda ye tu dirêsî derd û kulan ji jana min. Ev çend demsal in tu dirêsî zilmê li ser rîşa min. Te bi çavekî ez xwarim tu têr nebûyî, te bi du çavan ez vexwarim dîsa tu têr nebûyî. Te bi çavên nava dilê xwe li min mêze kir ez nedîtim. Ez baskşikestiyê evînê bûm û li ba ewrên azadiyê difiriyam. Ez di nava her du rîsên ku te li hev dipêça de dipelişîm û diheliyam. Îcar ez li te digeriyam. Min dûrbîn dida ber çavên xwe lê min te nedidît. Bêtir tu dûr diketî ji min. Min cil û cil li xwe dikir ji pola, min sol dixist piyê xwe ji hesin û ez dibeziyam ber bi te ve. Lê ji giraniya rêsiyê te nedifilitîm, ji ber ku teşiya te diloriya tîna wê ya germ min dişewitand. Nedibeziyam, ez diheliyam, ez diherikîm. Min xwe zirav kir, zirav kir, zirav kir ji mû ziravtir, di nava tayên porê te re min xwe berda nava te, ku ji nû ve şîn bibim bêm dinyayê. Min xwe dirêj kir, dirêj kir, dirêj kir, di nava temenê xwe û te de pirê çêkir. Ji bo ku ji cem xwe bigihêjim cem te. Min xwe hûr kir, piço piço, parî parî belar kir, bela kir li ser rûyê te. Min xwe şewitand, sor kir, sor kir, sor kir û alava alaviya xwe gihande te. Ji bo ku ez xwe li ber tîna te germ bikim. Min xwe şewitand, ez bi te germ bûm. Birê sediya min, tava zilmê îro mêjiyê min dikelîne, canê min dişewitîne, bêhn li min teng dike, min dibetilîne. Birê sediya min, ez xwe didim bin siya piyariya te, dixwazim li wir bêhna xwe bidim, rawestim û amade bim. Xwe nefiroşim, bistînim, xwe bistînim, bê firotin. Birê sediya min, ez xwe davêjim bextê te, dîsa ji min re bibe star, stara heyîna min, stara giyana min, stara zayîna gewherê min. Ez dixwazim ji kamiyê te bizêm. Ez dixwazim li darên te şîn bibim bibim fêkî. Ez dixwazim xwe li bejna te bigirim. Ez dixwazim ji pêsîra te bimijim ja jiyana xwe. Ez dixwazim bi lorikên te rakevim û bibînim xem û xeyalên dema azadiyê. Ez dixwazim bibînim xewnên xweş ji gulîstanên bihişta te. Ez dixwazim di hembêza te de mezin bibim dayê, bigirîm, bikeynim, Bixeydim û aş bibim. Erê dayika min birêse, ez naxwazim ji çiçikên diyê xelkê şîr bimijim. Ez naxwazim di hemêzên diyê xelkê de rakevim. Ez naxwazim di hêlekana ber derê biyanan de bihejim. Ez naxwazim li ber siya ziwa bêhna xwe bidim. Siya te herî hênik e, ez bi hesreta wê me. Ez naxwazim bikenim li ba mirinxwazê xwe. Ez naxwazim bigirîm li ba kujerên xwe. Neyarên min min dikujin û ji min re dibêjin bigirî dayê. Dibêjin bigirî dilê xwe bi xwe bişewitîne û bibe hêsîrê ber dîwaran. De birê sediya min. Hevalên min gava xwe dişewitandin ez dişewitîm. Dar û ber, erd û ezman gava dihatin zimana Ez dizariyam. Di şev û rojê de dema heyv û roj diketin silavê, min silavê radigirt û min berê xwe dida te, ez radibûm silavê. Dê û bavên min dema dihatin kuştin, ez dimirîm dayê. Birê sediya min, ez ji hestiyê xwe kêrê çêdikim datînim ser stûyê xwe û xwe şerjê dikim. Ji bo xwîna min negihê ava heram birê sedayê. Îro teşiya xwe li nava xwîna min de, bila dilopên xwîna min li rêsiyên te wer bibin. Birêse diya min, ez dizanim tu ji ber vê yekê naresî, tu teşiya xwe li ber bayê zilmê nadî. Min xwe îro guraye, postê xwe rêj kiriye û li cihê rûniştina te raxistiye. Min postê xwe daniye ber deriyê te, min xwe daniye bin siya piyariya te, min serî daniye ser çoka te, de bi min şa bibe dayê. Waye ez dibînim ji çavên te hêstir têne xwarê. Şewata dilê te tîna xwe dide min. Kerba dilê te hişê min ji serê min dibe. Xwîna birîna te bi ser min de dibare. Bigirî, bibarîne, vereşe derd û kulên xwe dayê. Birêse diya min, wate bi wate heyîna min birêse. Tu dayîka min î wateyê bi min bide mijandin. Ez şareza me dayê lê li ber dilê te şaristan ji min re dibe girtîgeh. Rizgariyê bi min bide vexwarin. Teçiya xwe bide destê xwe dayê ji nû ve birêse. Hiriya xwe bi xwîna min bişo. Teşiya xwe bi xwîna min sor bike. Rîsê xwe di nava xwîna min de ba bide. Ji nava kezeba min yeko yeko bikişîne xwestekên min. Armanca nava dilê min birêse. Rîs ji doza min çêbike bila bêhna te jê bê. Ez bi sed peyva, bi sed temenan bêhn bikim û xwe pê xwedî bikim. Doza min bi bêhna te geş dibe. Heyîna min bi teşiya te xweş dibe. Tu xwe ji xwe diafirînî, ez jî xwe ji te. Min bêxwedî meyle dayika min. Belê mamoste. Xwêş wala em çûn em çûn cîhanek din rihê. Em çawa bikin? Yaw destê te û dengê te û hema ez çi bêjim nizanim. Nivîskarê Kurd Azad Zal ji Amedê spasiyek pir mezin. Gelekî spas û bi hêviya nêzîk em hevdû bibînin. Gelekî spas û şev xweş. Şev xweş tu sax. Ey sax bi Rebbî tu sax bi. Ji ber mesela bêrîkirina dayikê bi her hal min jî Kurt, pir kurt. Ew ji ber mesela dayikê ez ê ji berdewam bikim. Bila dayika min jî dilê min dilê min pencereyên bêrîkirinê dixwe. Dixwazim bi destê te bigirim. Dixwazim bi destê te bigirim, dixwazim serê xwe deynim ser sînga te. Li jena dilê te guhdarî bikim. Dixwazim, dixwazim te ji ser rêya goristana Amûdê vegerînim. Dixwazim te ji ser rêya goristana Amûdê vegerînim û çavên xwe bi hibriya te ya Mûsilî zuha bikim dayê. Belê. Fermo îca dora te ye. Ka tê çi ji me re bixwînî ça? Di sê çar pênc ez bêjim belkî wêneyên wilo wêneyên hin kin hin dirêj li dû hev. Belê. Ji hev cuda cuda ne ez ê wan li dû hev dû bixwînim. Yek. Min digot qey ez dereweke spî me. Min digot qey ez dereweke spî me. Lê min nedizanî dema kotê tazî li pêşiya min raweste ez ê hewqasî dereweke reş bim ey rastiya min. Di do. Ew ne baran bû. Ew ne baran bû ya ku wê şevê bi ser porê te de dibariya. Ew tiştê herî dawî yê ku mayî ji pakbûna xwedanan ve. Êdî baran ne baran e. Li dû te gelek karwanên ewra derbas bûne û hîn jî baran dibare lê bi ser xweliya min de. Sisê. Payîz. Kirasê pîrika zemînê yî riziyayî, şohiya xwe yî gulîfkî li newqa demê girê dide, kerbûneke bê diran, ez nizanim êdî çawa dawa şevê gez dike lê dengvedaneke bê cir. Dengvedaneke bê cir, bêdengiyê di koncala xwe de werdike û zingîniyê ji guhê xewnan tîne, xewnên ku bi tayê hişyariyê temenan ji hev vê dixin. 4. Di destê te de çavên pisîkekê ne. Di destên te de çavên pisîkekê ne. Di çavên pisîkê de Du perçeyên goşt yên ku tu bi destê xwe wan dişo. Hûn her du di destê birçîbûnê de du çavên rijiyayî ne. 5. Welato Wa welato! Di lingên te de pêlaveke şimikî me. Di lingên te de pêlaveke şimikî me, bêhna gorên bo belatên te min fetisandine ma tu kêlîkekê ji min peya nabê. Da tu bizanî çendî di tozika xudanan de mafê te wendaye welato. Belê. Spas, gelekî spas. Spas. Ew kînga wilo? Evana kevn in. Belê. Kevn in inkî ya. Şev baş. Şev baş. Evîn deng tê? Alo. Alo dengê min tê te? Alo. Dengê min tê ya na? Evîn deng tê ya na? Belê. Ez bawer dikim telefona min qut bû. Lê dîsa jî em ê em ê dîsa jî li bende bin. Te got kînga hatibû nivîsandin? Ev helbest, ev wêneyên piçûk Ez dibêjim belkî berî ku ez ji welat derkevim min nivîsand. Li welat hat. Li welat hatibû. Bêhna siça ji wan tê. Bêhna siça erê rast e. Bêhna siça ji wan tê erê. Li li zaroktî û beriya tu derkeve her tu li siça bûyî. Ez erê ez bi xwe li siça çêbûm min û carî jî havînan em diçûn gund û em dîsa virgiriyan Kîja gundî? Xirbêke jî. Xirbêke jî. Ha. Ser çava. Çav nêşin. Û kîjan wilo bêtir bi te xweş bû gund yan siça? Xwedê aneka yanî aneka eger ez vê pirsa te ji xwe dikim min berî ana ev pirs ji xwe kirî yanî ez bi rastî Yanî zaroktî jî hûn diçûn gund? Erê zaroktî jî em diçûn gund. Ez nikarim ji te re bêjim Kîjan ji kîjanê xweştir bû lê her derek xweşbûnek wê hebû. Bi bîranînên me vi girêdayîne, bi bi lîstikên me, bi bi çûn û hatinê me, bi kenê me, bi giriyê me yê zaroktî. Yanî her derek, yanî çi bêjim Hisiça jî, çi bêjim Xirbêke jî li wê derê hestê me bela ne. Ji bo wê jî ez nikarim bêjim te kîjanê ji kîjanê xweştir e lê Ji bo cami hesiça xweştir bû. Ji ber ku paqijî bêtir bû. Belê belê. Belê şev baş. Şev baş, êvara te ve Wey xêr ser bê. çava hunermenda Kurd Evîn Welat çawa hûn baş in? Baş in, saxiya we, ez jî dixwazim hûn baş bin û spasiya te dikim ser vê programa xweşik û xêrhatina mêvanê te yî delal dikim. Her wiha êvar baş Kurdistan û ji Kurdistaniya hemê re ji her çar parçeyê Kurdistanê re dibêjim êvar xweş. Wey tu sax bî. Ji xwe navî çî mêvanê me bi rastî îşev ez çi bêjim hema yanî di nav me de ê gulvan welata peyda dibe ê herî ciwan û ê herî em bibêjin ku îdî bêhna Kurmanciya ku nifşê li pey me bi çawa xwe derdibire, çawa xwe dibêje, çawa xewnên xwe, êşên xwe bi rastî yanî ez ê çawa nizanim, ez çawa bibêjim ez nizanim ji bo nebe nekeve çarçeweya pesindanê de tu çawa dibîne Evîn? Ez berî heme tiştî spasiya te te dikim ku û programa te dikim ku te hinekî derfet da min ez jî karibim di derbarê wê mirovê ku tu li ser di peyvê de axifê hema tiştekî tiştina biçûk bêjim. Bi rastî cîwanbîna wî û beşdarbîna wî di programê de îro civat xemilandiye û Nûh bi xwe jî yanî mirovekî di civatkê de bê Ew civata xemilandî ye yanî gula civatê ye. Îca wek helbestvan ez ana bêjim Nûh tiştekî gelekî balkêş tê de tê de heye tê de peyda dibê. Ew jî yek jê dirustbûna dirustbûneke gelekî xurt di kerekterê wî yê edebî de heye. Ji ber wê jî Nûhê Delal gelek mifte xistin destê xwe, mifteyê helbesta nûjen xistin destê xwe de. Teban ez bêjim jî ji bo ku tu jî zanibî bê cuhdikî mezin û bê westikî gelekî mezin rûnim deh kitaba bixwînim yan jî ez ê heftê de pêncî kitabî bixwînim ji bo ez karibim tiştekî peyda bikim. Nûh helbesta xwe bi xwe di hundirê xwe de dibijêrê yanî ew ew hildibijêrê. Ji ber wê jî di hesînê no gelekî dirustbûnek heye di. Erê rast e. Ji xwe mesele a yanî a şerê bi xwe jî ji hundir û ji kûrahiyê neyê bê bê tehm dimîne. Rast e. Yanî tiştekî herî xweş ku ji hinava ji cihekî kûr meriv wisa hest bike ku bi rastî jî ji cihê kûr hatiye. Lê bi rastî jî dîsa jî em bibêjin te tiliya xwe danî ser birînê yanî te tiştekî pir xweş got. Û ew ew ji bo ne ji bo Nûh tenê ji bo her kesî divê yanî bela çawa be ew şi'r baweriya min lê bera ji cihekî kwîrî wisa dilsoz be em bibêjin bi xwe re bi bi derbirîna xwe re bi ruhê xwe re. Belê fermo e. Rast e. Me got wek helbestvan û ez dikarim bêjim meselen wek Gelek helbestvanê dijî ê ku di helbesta nojan de yanî helbesta nojen dinivîsînin. Belê. Belkî di fikr û ramanê wan de jî ino teherrur yan jî azadbûna ku ji qafiyê ya ji wezn ew qewanînê ku di helbesta nojen de yanî ino qafiye tune bê wezn tune bê xelas yanî min helbesta nojen nivîsand. Yan jî gotinê qelew gava dinivîsînin kes jê fêm nake ji xeynî wan bi xwe yanî. Gava yanî helbesta xwe dinivîsînin dibe ku ê ku dibîsê yan jî dixwînê herê qamûsek bînê ku ji helbesta wan fêm bike. Ez di nêrîna min de ne wisa ye. Di nêrîna min de helbesta Nojen yanî A ku karîbû temerud li ser qewanîna bike yanî nojen û azadê yanî temerudê li ser qewanînê civakê bike yanî ez çi bêjim û afirandinekî bike ku ku tiştekî çênebe afirandinekî bike ku kesekî nekiribe ew tişta. Belê belê. Yanî a herî giring yanî erê rast e û a dîtir jî em bibêjin her yek yanî bila em bibêjin çawa di baweriya min de evîn. Lê bila her yek em bêjin zimanê xwe hebe, tema xwe hebe, çêja xwe hebe, rengê xwe hebe, xeyala xwe hebe yanî a niha tişta herî bala min kişand wexta Nûh dixwîne yanî hinek tişt hene cara pêşî ez guhdarî dikim. Yanî ev ê wî ne. Yanî ew şêweyê xeyala ku wî afirandiyê dimîne taybetmendiya wî di vê di vî zimanî de. Lê bi her hal pir xweş bû bi rastî û fermo. Kekê Ehmed ew tiştê ku te ana gotî bi rastî tiştê ku te nuh li cem Nuh dîtiye ev e wek ku destpêkê de me got dirustbûna dirustbûna edebî ya xurt di hundirê wî de ew tişt wê tiştê te reht dike yanî zanî. Îca ez dikarim bêjim li ser şexsiya Nuh jî derfetê min hîne ez ez biştexilîm wextê dil min hinkî. Fermo. No Nûh ne tenê ne tenê helbestvan e. Nûh mirovekî hunermend jî yanî hunerek di hundirê wî de heye. Piştî programê wî çîk bike yanî wî biguvêşe. Dengê wî gelekî xweş e. De ka biney be îca hûn wî ji me nastînin tawî. Nûh ê me ye em nadin ti kesî. Nûh yanî bi rastî ê me ye. Ê bi her hal. Baş bû ev te baş bû te ji min re negotî wele. Muzîkvan yanî awaz ez karim ji we re heger hûn bixwazin şi'rê stranê jî dibêjê û dinivîsînê û awaza jî bi xwe çêdikê û li ûdê dixe gelekî xweş û li tembûrê jî gelekî xweş dixe û gelkî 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 henekçî ye. Çima min got gula civatê ye? Ji ber ku gava Nûh di civatê de hazir bê xem û kul û girî hema heme tişt diçê yanî em dixwazin. Nake û Nûh ji me re heneka dike û em gelekî gelekî bi wê kêfxweş dibin. Gelekî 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 spas Evîn. Spas bo te jî. Ca eger derfet hebe ez karim straneka ku dabû min ez ê diyarî we bikim, diyarî te bikim û diyarî Ronahî TV û xelkê Kurd bikim. Fermo. Tenahê zuha kirim dil mana te wenda kirim Tenahê zuha kirim dil mana te wenda kirim Eşqa te hîn di dil de dijî xerîbiya te min dikujî Dûrbûna te min disujî. Vaye dîsa tenê ez dimînim ez û şev û wêneya te hezar rondik xwe diguhêzin lê li hêviya hatina te. Vaye dîsa tenê ez dimînim ez û şev û wêneya te hezar rondik xwe diguhêzin. Lê li hêviya hatina te. Wey te her bijî. Wey te her bijî. Gelekî spas Evîn. Gelekî gelekî spas her bi navê xwe û bi navê Nûh jî silavên pir germ. Û bimînin di xêr û Maçî xweşiyê de çavê zaroka û jî şev bike baş ji we re û û silava rojek gişa xweş bike û ser civatek sera xweş. ser çava gelekî spas. Belê belê ka îca miyana welat weritî. Ez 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 dixwazim tiştekî bêjim. Fermo. Bi rastî ez gelekî spasiya Evîn dikim. Ji gava ku ez hatim Elmanya ez belkî wek ku ez li cem wan malê mame belkî ez li mala xwe nemam. Bi rastî ew ji bo me wek dayikekê ye. Pirê cara yanî xizmet û alîkarî wek dayikekê wek xwehek mezin em dirin cem wê malê xwarinê dixwin, çekê me dişo, me dibûtîne û tişt miştê me wilo. Ez gelekî spasiya wê dikim. Û dengê wê gelkî xweş bû. Stran, stranek din zê bidê me ji bo. Belê. Ka çi li wir li pêşiya xwe bine îca. Okey. Helbestek. Navê wê? Salûla min. Çi? Salûl. Salûl. Salûl munferîdey yanî bi erebî. Ew Ew cê piçûk, hicra piçûk a ku mirov tê dimîne. Salûl. E. Belê. Ev li gund bû yan li Hisiça hebû? Na, evaya di di wê dema ku ez di hepsê de bûm, min ev hanî nivîsand. Ev wilo wêneyek piçûk in, ev dirêj. Biş. Di pajeya salûla min de. Di pajeya salûla min de kevokekê baskên xwe li hev dixistin azadî di bîra min de dihat. Di pajeya salûla min de kevokekê baskên xwe li hev dixistin azadî di bîra min de dihat. Wê çaxê simbêlê min nih reş dikirin. Wê çaxê 19 salên min mîna kalekî bi çarlepya di ber min re derbas dibûn. Wê çaxê rojên min mîna zarokekî bi gopal li pêşerojeke winda digeriya. Wilo wilo min bîr dibir ku dem bawî bûye û şev jî mest e. Wey te her bijî. Gelek spas. Ya mesela hepsê tu ji me re behsa wê bike. Kêfa te ye. Ev çi mesele bû? Mesele di Newroza sala du hezarî de li Hesekê li Hisiça. Ji min hat xwestin wek mêvanekî ku ez helbestekê bi kurdî bixwînim. Ji xwe ew cara yekê bû ku helbestê dixwînim li pêş xelkê û li Min jî helbesta xwe xwend bi kurdî ji xwe li ser Newrozê bû û ew helbest bû sedema girtina min û bû sedema xewkirina min di zindanê de sê çar salan. Wa. Erê. Ji bo wê helbestê? Ehe. Ew bi xwe helbest ez ana yanî bi rastî ke ez bêjim helbest ne xweş bû. Yanî ge helbest xweş ba ez li ber çar sê çar salê xwe nediketim. Bes helbest Nalo. Yanî Bo munasebê bû. Erê helbest wilo tije hestên netewî bûn û welatparêzî û kurdayetî û Li hevdu anîbû. Me li hevdu anîbû û min jî xwend li Newrozê yanî û ez ji bo wê Û pirsa helbestê kirin wexta. Erê Pir pir yanî gelkî li ser helbestê sekinîn û tercûmanê kurd anîn û helbest tercûmandin û te di vir de wilo gotî û te di vir de wilo gotî û ez jî ez jî li helbesta Henek dikir ya. Ez jî ez jî li helbesta xwe dinirim ji mir bên va te wilo wilo gotî û ji mir te dî ji mir şirove dikirin. Digot veya wilo yî wilo yî te tişkî pir mezin gotî. Min jî li qaxitê dinirî Wel xwe min xwe wilo zinkî di xwe difikirîm ku ya ew tiştê mezin min kiriye wayê min ji min tune. Û navî çi yê tu li kîjan hepsê bû? Ez ji xwe salekê li hepsa Hisiça mam û yê din jî min li Şamê derbas kirin li hepsa Edra. Li Edrayê? Erê. Û kîjan salê heya kîjan salê? 2000 heya 2000 te helbest dixwend? Erê, heyanekî 2003 çar ez derketim di wêna wê ortê de. Yani sê sal û nîv? Teqrîben e. Wala ev jî balkêş e. Erê erê. Çav kin. Ka pirsin hinek me jî bigirin. Ez dema wêrim bixwînim îca. Na na bixwîn. Serê xwe serê xwe neêşîne. Serê xwe neêşîne min biryar daye. Serê xwe neêşîne min biryar daye ku çolistana dilê te bi xunavê dagirim. Min biryar daye ku çolistana dilê te bi xunavê dagirim. Serê xwe neêşîne. Ji pey şopa te venagerim. Serê xwe neêşîne. Ji pey şopa te venagerim. Min biryar daye ku çolistana dilê te bi xunavê dagirim. Serê xwe neêşîne. Belê. Spas ji te re jî. Deng û hestê te sax. Û navî çi ye em ê. Mane min ji te got min got şeva te ha git nexwîn ji kîsî te dire. Ê na tu bixwîn. Tu bixwîn. Na êm temam. Ez. Fermo. Baş e. Ka navî çi ye tiştekî dijî heye. Kerem. Em ê wilo nebîn vedan. Em bibêjin wilo deqakê didwa helbestek Melayê Cizîrî. Ha pir xweş. Em ê guhdar bikin bi dengê bavê Narîn. Belê. Û piştî wê êdî Em ê dîsa her helbestê Belê. û em ê hêdî hêdî berdewam bikin. Baş. Dîsa ji nû bê hal e dil Dîsa ji nû bê hal e dil Saqî werîn cama zucac Muştaqê xemra al e dil Lê xoşî anî bit mizac. Saqî ku dêm ma weş bitin ka gul ji şêva reş bitin Qerqef bila ateş bitin em dê bi wê dil kin îlac Da em bi wê dil hey bikin pêsî ne dax û key bikin Sed menzilan pê tey bikin ew dê di seyrê kit rewac. Bê nûr û narê muhbetê, bê neqş û sen'ê qudretê, naçin meqamê wesletê nûrun lena welleylu dac. Ev narê sîqala dil e, daim li wê qala dil e, Newroz û sersala dil e, weqtê hilêtin ew sîrac. Heta bi nûra badeyê, rengînekî siccadeyê, dûrî ji wê şehzadeyê durdaneya gerden ji ac. Durdaneya gerden belor, reyhan ji ser werdên di cor, hey hey bi mestî têne dor, xala li nik ferqê bi tac. Muhra te pir ebter kirîn. Xalan ji ber biskan derîn. Zulfa muselsel enberîn. Çîn çîn ji çînê tê te bac. Tenha ne Kurdistan didin. Tenha ne Kurdistan didin, Şîraz û Yeng û Wan didin. Her yek li ser çahvan didin, ji Espehan têtin xerac. Çahvên belek qewsên helek. Çahvên belek qewsên helek, çerx û felek xalib melek, fî hubbiha umrî delek, Welhubbu yecrî fî ucac. Şahid hezar reng xemilîn. Şahid hezar reng xemilîn. Reqs û sema pê kemilîn. Îro mela em sed dilîn. Saqî werîn cama zucac. Wey destê te jî sax bi bavê Nalîn. Silav û rêz ji bo wî. Got ji Esbehan têtin xerac. Erê. Me got bînvedanê lê lê em bêtir. Xweş bû. De fermo. Gelek spas. Îca deqakê ji ser bêjim. Pêş. Ji ber carê wê telefon wisa wê di nav re herin û bên ji bo min kesî ser xetê jî nehên û qurban. Îdrîsê min şev baş. Şev baş, dem baş, dem baş. Çawa ne? Sax bî, halê te çi ye? Spasiya we dikim, hûn baş bin, gelek baş im. Hûn çawa ne? Wey tu li ku yî aniha? Ez vê gavê li meqesê Qûl û rêya Konyayê def nêzîkî cihê ew cihê Mûrad Bozlak heye tesîsik ez li wê derê me ez ber bi Botanê ve dimeşim ber Kurdistana Federal ve dimeşim. Wey te te her bijî te Îdrîs Mamoste Şevger ne? Belê, belê. Belê, belê. Bi her hal te çi ji me re amade kirî? Min helbestek ji we re amade kiriye. Belê. Berî berî niha min kesekî cerdevan wisa ji xwe re temaşe kir, ew gotin hatin bîra min. Belê. Min jî ew veguherande helbestekî hinekî kêmayî jî bê ez dibêjim wê baş bê. Pir baş e. Mom tu erebê bisekinîn tu ne ajotî û tu ji me re bixwîni. Na na sekinî me na vê gavê sekinî me. De baş e fermo. Ser çava. Fermo. Spasiya we dikim. Hevdo rabe dereng e, li welat şer û ceng e, qîz û xort çûn hewarê, rêl dijmin kirin teng e, meş dosta hêviyek deng e, fedî ne karekî şeng e. Hevdo heke tu nebaş î, Xwedê keda te bidê dest yê qeraşî, dal te biperçiqînê laşî, wekî genimê li aşî. Rabe ser xwe bi mêrbaşî, da kes nebêjê tu nebaş î, li gel tevahî kaşî. Çendî bênçikandî bibê laşî, bes tu berê xwe nede timahî û şaşî. Lê wê tu bibê kerê Şamî, dijmin dil wê te barkê heta Heleb û Şamê, dûvre wê te bê Îranê, wê tu tiştekî fam nekê ji jiyanê, ji ber êşa canî. Ma tu yê ji wan re bibê xulam û kebanî? Spasî hat hûn her hebin. Wey tu sax bî, wey tu sax bî, bêhna Botanê, bêhna Botanê hat. Belê, belê. Wekîlê Silav Adrîs. Gelekî spas ji bo beşdarbûna te. Wey ser çavê min, ser serê min. Şev xweş, şev xweş ser serê min. Belê Rehîm fermo. Baş. Payîza dûrbûna te. Payîza dûrbûna te. Belê. Payîza dûrbûna te 26 biharê min pûç kirine. Payîza dûrbûna te 26 biharê min pûç kirine. Toza bendewariyê kor kirine çavên ewî bayê ku ervanê bêzariya min dihêre ma tu ji kê re li ba dikî wê destmala ku hîn xwê dan negirtiye. Ma tu ji kê re li ba dikî wê destmala ku hîn xwê dan negirtiye. Jîneke bê westan bi teşiya xewnan tu ji kê re dirêsî. Ez lehengê poşmaniyê me. Ez lehengê poşmaniyê me. Rojên min î sîpek sol in pînekirî ne di lingê bêrîkirineke bêling de ne. De vegere. De vegere me nedûrbûna te di xwîna min de xwêdan girtiye. Belê. Belê belê. Ew yên derve bûn bêrîkirin. Çavaya na. Ez hîna li welat bûm min nivîsandiye. Bêrîkirina welat bû. Erê. Belê belê. Û em bibêjin di navbera wir û vir de yanî di aliyê helbestê de hestguhertin Yanî em bibêjin di koçberiyê de û di xerîbtiyê de hinek tişt hêdî hêdî dest pê dikin. Yanî wek dibê serî hildidin, dest bi raperînê dikin. Yanî em bibêjin bê yanî a herî giran di nav de jî ji xwe bêrîkirin e. A herî hesta herî pîroz jî. Û gelek cara ew pêlên ku tên dikarin ziyanê bigihînin helbestê. Yanî ziyana çend bibêjin ziyanê bigihînin xeyalê. Ji bo yek bikaribe xwe wisa xwe wek verişîne, xwe bibêje. Miro çawa dikarin bibêjin wisa wê ya biparêze helbestê ji yanî em bibêjin ku wisa nekeve awayekî sade de bêrîkirin jî yanî çawa ez bêjim wexta ku mero behsa wê bêrîkirinê bike bi rastî jî bejna wê bilind be di peyvê de. Wisa çêbûyî carna mesen? Bi rastî yanî bêrîkirin ew bi xwe em in. Yanî mirov bi xwe bêrîkirin e. Ez bi xwe di dema ku ez yanî ez dixwazim mînakekê bêjim. Dema ku ez di zindanê de bûm gelek helbest li ser hezkirinê min nivîsandin û ez di zindanê tê yekî wek meselen wê çaxê û di wê rewşê de Kul û êş û ev. Na yê min min gelek helbest di ji hezkirinê re û ji evîniyê re nivîsandin. Erê mebesta min zindan gelek wilo be normal. Erê. Bêrîkirin tiştê herî zelal û paqij û xweş e di di hundirê her mirovekî de. Ji xwe bêrîkirin jî bi gelek awaya henî yanî belkî tu bêriya tiştin tiştin tiştina wilo dikî û tiştin cuda û lê kesê helbestvan di helbestê de di bêrîkirinê de bêriya xwe dike berî ku bêriya tiştekî din bike. Merov bêriya xwe dike berî her tiştî û û jiyan bê bêrîkirin nexweş. Helbest jî bê bêrîkirin nexweş. Ew jî xweş bû. A te jî xweş bû. Gelek spas. Berê berê. Kazê wisa dîsa kurte helbestekê. Belê, kirem. Em ê hêdî hêdî ger. Ger. Ger tava rojê ji esmanê sînga te Ger tava rojê ji esmanê sînga min reviya. Ger tava rojê ji esmanê sînga min reviya, netirse. Ger berbiska te di çavên min de. Da çikiya netirse. Ger berbiska te di çavê min de daçikiya netirse. Ger kavilên te, ger kavilên te di helbesta min de teqiyan netirse. Ger xewnên min li ser zimanê te jî heliyan netirse. Ger xewnên min jî li ser zimanê te heliyan netirse. Ger, ger tu bi tenê mayî. Ger madê te ji jiyanê xeliyayî. Xwe bispêre axîn kêşana min. Ger tu bi tenê mayî, ger madê te ji jiyanê xeliyayî, xwe bispêre axîn kêşana min. Bila çiyayên dilê min palpişta te bin. Bila çiyayên dilê min palpişta te bin. Min Ji nav destên nîçîra xwe birevîne. Bila bilûra xewnê lehî û li mişta te bin. Min di hênavên xwe de veşêre. Bila kavil û wêrana giyanê min deşta te bin. Netirse, netirse. Ev ji bo xatirê te. De fermo. Dengê te sax be. De kerem bike. Ez ê vê perçê ew perçê helbesta berî ana min xwend. Ev ya perçê wê. Berdewamiya wê. Berdewamiya. Fermo. Belê. A bêrîkirin bû. A payîza dûrbûna te. A payîza dûrbûna te. Belê. Pencerên vemirî Pencerên vemirî yên ku li hêviya te şilêx girtine. Pencerên vemirî yên ku li hêviya te şilêx girtine. Gulzarên ku bi gulên xwe yî razayî di hemêza wan perdeyên li hev badayî kengî tê bi dengê xwe yî delavî wan hişyar ke. Û ew tiliyên tenî lavlavî kengî wê li dor vê tenahiya min xwe bipêçin de vegere. Nîgaşên te ji dîwarên tenahiya min diherifin, xîmava dengvedana gotinên te li ser kaxezên min diherikin. Semayên berberoyên te. Kovanên dest û rûyê te, destmalên nebeniya te yên li bakirî, xatir ji meydanên şahî û dîlangerên min dixwestin û tu diçûyî. Payîza dûrbûna te 26 biharê min pûç kirine. De vegere, de vegere, me ne dûrbûna te di xwîna min de xwêdan girtiye. Belê. Belê, belê Aytekin şev baş. Aytekîn şev baş. Aytekîn dengêm tê te. Aytekîn şev baş. Belê telefon dîsa qut bû. Tişt nabe. Li gorî baweriya te. Belê. Çimkî ne ji mêj dijî mesela du sal, du sal û tiştekî te çêbûne li Almanya. Erê, du sal û nîv. Ew em bibêjin nifşên ku we dest pê kir helbest ji hevdû re xwendin, hevdû nas kirin. Yanî em bêjin te dîya ew çarçewe li gorî agahiyên ku anuha ku li cem te hene ew nifş Ew kes em bibêjin, em nabên nifş, kesên ku di wê çarçeweyê berdewam in yan? Belê, berdewam in û bi xurtayî. Belkî ev rewşa ku derbas bû li ser welat û li ser Sûriyê hinek yanî têkiliyê me ji hev qut bûn. Lê bi rastî car carna têkilî çêdibin çi di riya înternetê de be yan jî di riya telîfonê tişt miştê wisa. Bi rastî yanî xortin me, nivîskarin me, nifşin evê ciwan ê ku di emrê min de hene bi şêweyekî gilkî gilkî balkêş. Paqij û zelal û xweşik dinivîsî. Kamê silavkê li Aytekîn bikin. Aytekîn şev baş. Şev baş mamoste. Aytekîn dengê min çawa yî? Dengê te baş î mamoste. Halê te çi yî? Dengê min baş tê wê. Deng piçekî heger bilindtir bibe baş e. Temam mamoste. Ser çavê min. Halê we çi ye? Spas hûn sax bin. Aytekîn tu wey sax bi gelekî spas. Ez pir kêfxweş bûm wayê cara pêşî ji xwe telefon qut bû lê dîsa jî pir baş bû. Te çi tiştek ji me re amade kirî? Belê mamoste ez niha agirî we digihevim. Belê ser serê min ser çavê min. Spas ez gelek silavê xurt ji we re dişînim ji we re quwet be. Spas gelekî spas. Ez silavê xwe nîvanê we re jî dişînim. Ser çavê min gelekî bi xêr. Ez niha we nabînim ez telefonê de ser dengê we dibihîzim. Tişt nabe ruhê min. Belê. De fer te fermo kam guhdarî bikin. Belê ez ez dikarim xemgîna dilê xwe ji we re bêjim. Ez gotinê hinek gotinê min heye. Ji xwe em jî hema li dilê xemgîn digerin fermo. Belê em ez hem ser navê xwe xeber dim li hevalê min jî wirim ji we re silava dişînin. Gelek silava bike ser serê min. Ser navê hevala ji we re axivînim. Ser serê min ser çavê min. Ew bernama we Xebatê we ji wek me re mîna mekteban e, mîna derbistanan e. Wey sax bi Rebbî. Îro me îro Tirkiyeyê û Kurdistanê çiqas dilê me xemgîn be ewqas û em hêvîdar in ji bo xebata we mamosta ku îro partiya îro ku polîtîkaya ku ser zimanê me dizvire li çar aliyê Kurdistanê gerek em ji bo azadiya zimanê xwe xebatekî mezin xebatekî xurt bînin holê. Îro zarokên me Tirkiyeyê tirkî dinivîsin, tirkî dixwînin, tirkî axifînin. Ma tiştê zor ku ew e AKP radibe dibê zimanê kurdî ne zimanê medeniyetê ye. Ku em dibînin bi rastiya wan ew qas e. Ew in dijminê zimanê me. Dixwazim em îro ji bo zimanê xwe, zimanê xwe binê zimanê tirkî ku derxin holê bi hev re hemû Kurdistanê li Kurdê Tirkiyeyê gerek em doza xwe ji armanca xwe ji bo zimanê xwe bînin ziman. Ew jî em helbestê we, nivîsê we, bernama we em gelek tiştê baş Sax be, wey sax bî Rabbî. Sax be. Aytekîn tu nivîsandinê çawa ne? Keremkê dengê te nehat mamoste. Min got tu û nivîsandinê çawa ne? Aliyê nivîsandinê nivîsandina me ez eva du sal e ez kurdî dinivîsim lê gelek kêmasî me hene. Di aliyê xwendinê de aliyê nivîsandinê de em me hetanî îro me me di pirtûkeka mamosteyê xwe neketiye destê me, pirtûkeka te neketiye destê me. Ew kêmasî me hene li xebatê Ê ba me jî gelek xebatê kêm in yan xebatê xurt nîn in. Belê belê. Lê bi her hal tiştekî wisa amade heyî ji me re bixwînî ya na? Belê dengê min ku baş tê ez stranek helbesteka xwe ji we re bixwînim. Aytekîn dengê te pir xweş tê fermo. Heke ez helbesteke xwe ji we re bixwînim mamoste. Fermo. Tu ji xwe re henekê xwe ji min dikî. Ez diqarim, dibêm birîndar im. Mîna bêrtinekî zozanê dilê te de tilmisî me. Mîna jerekî dirijim ser lêvên te yên hingiv. Destê min destê te diqete. Keçikê ez nizanim qeder çi ye. Ma tu nizanî hezkirin çi ye? Digerim, dibêjim ma ez dimirim ey kafir bavê. Aşita Kurdistanê serê min da tev dibe, tu ji min ra dibêjî kanê axa te. Spas mamoste. Wey tu sax bî, wey tu sax bî. Ser çavê min. Gelekî bi xêr wekîlê silava ser çavê Maytekîn. Spas. Gelekî spas. Belê, îca te got berdewam in. Erê. Me qala wan kesa dikir, kesê nivîskar, xortê me. Ji xwe tiştê herî xweş ku ana di bîra min de yî, car carna di şevna de em li hevdu kom dibûn. Em digihan hev, me helbestê xwe ji hev re dixwendin. Em pênc, şeş, deh xort. Ew tişt piştî ku ez hatim Ewropayê, ez hatim Elmanya ew tişt li vir peyda nebû. Bi rastî cîkî pir yanî li vê dekê cîkî pir vala di hundirê min de çêkir. Ji xwe em xort li wê dikê li hevdu diciviyan, muzîk, helbest dixwendin, me ji hevdu re dixwend, me munaqeşe dikirin li ser helbesta. Yanî ew sedem gihişt ku em bêtir bi helbesta xwe ve bên girêdan û em bêtir jî bi pêş kevin, em bêtir binivîsînin, em bêtir ew Ew rihê nivîsandinê. Nuh di wê çarçeweyê de bêjin mesela nivîsandin û xwendin yanî ew ê ew çawa hîn bûn yanî mamoste hebûn yan xweber çawa çêbûn? Yanî em bêjin Ez bêjim ez dewre ma dewre hebûn çawa? Ez yek ji kesa min bi xwe xwe fêrî kurdî kir û gelek wek min. Ji xwe Van salê dawî jî komîtê ziman çêbûn wek Komîta Cegerxwîn, Komela Ciwanên Kurd ew jî çêbû, ew jî kovarek wan navê xwe Perwane dadiket. Bi ziman mijûl dibûn. Bi ziman mijûl dibûn. Kurdî. Ez kurdî. Ez bi xwe min di vî warî de gelekî kar kirî yanî xelek me çêdikirin, me zarok fêrî ziman dikirin ji xwe dost û hevalên min gelek wilo yanî gelek xortê hevalên min gelekî di vî warî de xebitîn. Yanî ji xwe re kiribûn karek. Lê meseleyên nivîsandinê te ji meseleyên peyivînê cihê yî. Meseleyên rêziman e, meseleyên rastnivîsînê ne. Ez nikarim bêjim alem giş lê em ew nifşê me ê ku ez wan nas dikim bi rastî jî ji me re derdek bû. Yanî nivîsandin Nivîsandina peyvê û nivîsandina fêrbûna zimanê kurdî û gramatîkê zimanê kurdî ji me re derdek bû. Yanî tim û tim me xwe digihandê. Belê. Û gelek gelek xort jî wisa yanî. Ez wan nas dikim, di vî warî de gelkî gelkî xebitîn û gelkî spasiya wan jî dikim ji xwe. Belê belê. Ka ka rajî rajî û xwe wilo feqîr nek. Ka ez gelkî dixwazim guhdarî bikim. Ey baş mamoste. Dîwar. Dîwar fermo. Li ser dîwarên zindanê xortekî rûyê dayikekê nîgar kir. Li ser dîwarên zindanê xortekî rûyê dayikekê nîgar kir. Xortekî din keçikek nîgar kir. Zilamekî wêneya zarokekî biçûk nîgar kir. Zilamekî din malek nîgar kir. Kalemêrekî li deriyê kilîtkirî nerî û li ser dîwar derîkî vekirî nîgar kir. Sibehekê û dema goyê pasvan girte ser me, li dîwêr nerî, mîna gayekî fişfiş pê ket û bi laperûşkên xwe dîwêr paqij kir û li ser dîwêr dîwarekî din nîgar kir. Uft. Ewa ka ewa pîremêrek ew çawa bû dawiya wê? Pî kalekî çi bû? Kalemêrekî Kalemêrekî. li deriyê kilîtkirî nerî û li ser dîwar derîkî vekirî nigar kir. Sibehekê û dema goyê pasvan girte ser me, li dîwêr nerî mîna gayekî fişfiş pê ket û bi laperûşkên xwe dîwar paqij kir û li ser dîwêr Dîwarekî din nîgar kir. Destê te sax be. Her hebî. Sax be spas. Rodî şev baş. Şev baş mamoste ser çavê min. Rodî em tu çawa yî? Bira hûn sax bin hûn çawa ne? Wey canê te sax be. Tu li ku yî li Hewlêr ya li derek din i? Bi xwedê ez li Akrê me nêzîkî Duhokê. Ya te kêf kirî halo tu li cîkî bavo. Erê vê carê wela çêkiye zewî bû min van dera. Ê ya em çi bikin wisa yî. Em jî. Em ji xwe li Kurdistanê digerin mamoste. Xweş e Kurdistan. Ê wisa yî wisa yî wisa yî. Hûn digerin û em jî li vê de hûn têra xwe bigerin û em jî li vê de têra xwe biqiçqiçin. Rojek rojek bê û bi xêr hûn ê werin welat hûn ê bigerin wek me hûn ê. Wey tu sax bi Rodî. Wey tu sax bi Rodî Hemê ji Akrê yî te got? Akrê, Akrê. A ser çavê min. Sax be. Kar Hêm te çi ji me re hazir kirî îşev? Mamoste Nuh haz li wir rûniştiye? Erê, erê. Silav û rêzê me jê re ne. Ser serê min, ser çavê min. Spasiya te dikim. Sax be. Mamoste me hinek helbestên kin wilo hazir kirine bi rastî. De fermo. Wilo helbestên kin in ez dixwazim bi we re wan bibêjim wan re. Ser serê min fermo. Ez ez karim dest pê bikim mamoste? Dest pê bike rê rê ti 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 hema e. Fermo. Navê te. Gava ku ez helbestan dinivîsînim gotin tayê dibin. Mîna kontêsak îngilîstanî. Lê gava ku ez navê te dinivîsînim Lê gava ku ez navê te dinivîsînim tirka gotinan ditewe. Belê. Venasîn Venasîn. Esmera min ez ê venasînekê bo te bêjim. Bêriya ku ez ez ji te hez bikim, min ji te hez dikir. Belê. Rojane Rojane sê caran ez tême kuştin. Cara yekemîn bi destê te, cara duyemîn bi destê te û cara sêyemîn bi destê te. Wela xweş bû baya. Spas. Gava tu tê. Gava tu tê bêhnan sîneman li ber henasa min kon vedigire. Roj dilovan dibe û keser koçber dibin. Gava tu tê beyan me yê li ser guhanên nîvrojên dirjîne ta ku êvar serxweş bibe. Gava tu tê, mirin li paşê disekine. Gava tu tê, tu kes nikare te bibesmîne ji ber ku tî bi wê çaxê bêwate dibînin. Belê. Helbestek din heye mamoste hebkî dirêj ne gelekî. Na Me carê ez wê cî bibêjim. Na gelkî dirêj bi na. Em ê em ê bêhin carek din nû. Ji ber wext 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 nema. Dibe dibe mamoste. Pir baş e ruhê min. Civata we xweş e. Wey tu sax bi Rebbî wey tu sax bî. Wey tu sax bi wey tu sax bi Rodî Hemê ser serê min ser çavê min. Sax be. De baş e ruhê min şev xweş ser serê min ser çavê min wekîlê silav. Sax be sax be ser çavê min sax be silav û rêzê min ji we re. Ser çava. Tişta herî Temaşevanê me jî yanî li cînan e, li televîzyonê nanirin. Ji bo ku wisa em bibêjin germtir bibe. Erê ji xwe. Îca em ê em ê wisa bikin çi li ber dest ma ana? Tu naxwîn tiştekî ji me re? Na êm tamam. Min baş. Min pala xwe xwend. Nerîneke derizî. Nerîneke derizî. Belê. Biwir e. Di neynika ku ji ser maseyê hatiye xwar, ez li rûyê xwe yî derizî dinêrim. Di neynika ku ji ser maseyê hatiye xwar, ez li rûyê xwe yî derizî dinêrim, nêrînên xwe yî rast û teze, ez wan difiroşim hemû aliyên rûyê xwe, lê belkî ew jî derizî li min vedigerin. Û belkî jî hemî tişt di nijada xwe de ji derzandinê çêbûne. Ew ez im yê ku li pişt min rawestiyaye. Ew ez im yê ku li pişt min rawestiyaye, pişta xwe daye dîwarekî derizî û riwê min î ku di cama pencerê de perçe perçe bûye li pişt min dide hev. Ez wî nabînim. Lê ez zanim ku ew li pişt min e. Ew ê derizî. Dibe ku gava bavê min û diya min ji hev hez kirin, tiştek di hundirê wan de derizî bû. Dibe ku ew tişt ez im. Lewra bi peyala xwe yî derizî gelek tiştên ku di hundirê min de derizîne ez av didim. Lewra ku ez jî di hundirê gelek tiştan û gelek kesan de derizî me. Bersivên xaf malzaroka pirsên vala ne. Di cama pencera derizî de ew li cîrana min î derizî dinêre, cîrana min î ku dixwaze cama wêneya bûkaniya xwe yî derizî biguhêre, ziq li wêneyê dinêre. Dibe ku ji bilî cama wêneyê gelek wêne di hişê wê de derizî bin. Yê ku li cîrana min dinêre ew e yê ku li pişt min rawestiyaye. Ew jî ez im. Ez yê ku derzandineke piçûk im, di hundirê derzandineke mezin de mezin dibim. Belê. Belê, belê. Dest xweş. Spas. Ev. Evaya berî ez karim bêjim şeş heft meha min nivîsandî heşt meh tiştekî. Derve. E. Gimero pirsa wexta nivîsandinê ji te bike. Ew çawa diçê dibe? Xwedê ez ji wan kesan yê ku ez pir nanivîsînim. Lê heger wexta ku tê û ez dinivîsînim ez pir dinivîsînim. Yanî wek ez çawa ji te re bêjim wek ewrekî li ezman dimeşi, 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 dimeşi kes nizane li kûdekê Baran. û bibe baran. Yanî ji bo min jî wextek ez bêjim taybet ji bo nivîsandina helbestê tune yî. Ge ez kêfxweş bim ez li ser şîniyê dinivîsînim û ge ez xemgîn bim ez nikarim binivîsînim. Ji bo min jî helbest berî ku ez binivîsînim ez ez xwe tê dibînim. Yanî ez nayêm ranajim pelekê û pênûsekê û ez ê bêjim ka ez ê helbestekê binivîsînim. Helbest di hundirê min de gilkî gilkî dimîne heyanekî ku ku ez wê dirijînim. Wek min got jî berî ku ez helbesta xwe dinivîsînim ez ew min dinivîsîne di hundirê min de. Xwe amade dike. Xwe amade dike di hundirê min de wextê ku ez ez wê dinivîsînim ne ez wê dinivîsînim belkî ew min dinivîsîne. Û ji xwe em bêjin yanî heger demek taybet ya em bêjin wele ez mûmina vêxim ya meselen ez rehniyê vemirînim tiştên wisa na. Ji bo min ew tişt ne Lê eger mirov wisa bipirsî yanî piraniya wan yanî tê bîra mirov kînga hatine nivîsandin. Şevê, rojê, birçî, têrê. Yanî di wê çarçeweyê de wek ku te behs jî kir xemgîn e yan kêfxweş e. Bûyer çawa şopa wan meselen ew çawa meselen mirov dikare wek dibêje Teraziyekê yan jî balansekê çêbike di navêna bûyerên rojane û xir û cir û Bi xwe helbest û. Rast. Yê min wek min got ez yanî ez bi rengekî rojane nanivîsînim. Yanî car carna meh di ser min re derbas dibin û ez tiştekî nanivîsînim. Helbest Belkî ez tiştekî dibînim li pêş çavê xwe an bûyerek taybet li pêşiya min çêdibe, ez wê wê bûyerê bi rengekî din lê dinerim. Bi rengekî din lê dinerim. Ez dixwazim wî tiştê hanê rih bidêmê. Ez rih didêmê û ez wî wî dîsa dikujim ez bêjim. Yan jî ez bêjim ez wî ji bîr dikim. Car carna ge ez tiştna li pêşa çavê xwe bibînim bûyerek taybet tiştek ez nikarim li ser binivîsînim ti carî. Yanî ge ez bibînim tiştek li pêşa çavê min çêdibe û ez nikarim li ser binivîsînim wê deqê. Ez karim baş lê binerim, ez karim baş di serê xwe de, di hişê xwe de, di hestê xwe de bibim û bînim lê di wê kêlîkê de ez nikarim li ser binivîsînim. Belkî piştî salekê ez li ser binivîsînim. Û tiştê min nivîsandin jî piraniya xwe wisa ne. Vê wext ser derbas be. Di wext di ser derbas dibe ez pişt re dinivîsîm. Belê. Û ew hewldana em bêjin amadekirina wê bûyerê yanî a ku kevn e û ketî cihekî de û em bibêjin hatî perwerdekirin bûyê em bibêjin bûyê Projeya nivîsandinekê ne? Belê. Ew tişta ku êdî wê tîne ji nû ve amade dike, derveyî hindir, li derve. Pêwîst e mesela em bibêjin tiştek hebe hetanî wê bihejînî yan yan xwe ber tu nizani bê yanî bê agahî mebesta min. Erê erê yan yanî nisbetî te dibêjim ha. Min erê erê nisbetî min Tiştek yanî gerek dibe da ji bo ku ew tiştê hundirê min de bîne ziman an ew tişt min bîne ziman. Divê bizavek hebe. Divê bizavek hebe. Divê tiştek hebe. Ew jî derûn be yanî hundir be. Di hundir de be. Okey. Ha. Wek min got belkî ez tiştekî li pêşiya çavê xwe dibînim bûyerek tiştek çêdibe. Demek di ser derbas dibe belkî ez ne li ser wê bûyerê jî binivîsînim. Ew bûyera hanê ku tê bîra min dihêle ku ez li ser tiştekî din binivîsînim. Belê. Tiştekî din binivîsînim û ez bi xwe Belkî neşibihe wê bûyerê jî. Belkî neşibihe wê yekcar. Yanî wek min got di hundirê zindanê de min gelek helbest li ser hezkirinê û te guhdar kiriba an te xwendibaye tê bigota ev hanê Ho Aşiq e. Aşiq e û ji xwe re li nav gulayê û li nav darayê û jiyanek pir xweş derbas dike. Yanî wek min got ez bi xwe ji min re tiştekî gerek dibe ku ez karibim binivîsînim lê belkî jî ne li ser wî tiştî binivîsînim. Ew tiştî hanê bihêle ku ez li ser tiştekî din binivîsînim. Ew jî xweş e. Erê. Ez bi xwe wilo m. Îca nizam. Xwendin çawa xwendin? Xwendina helbestê. Na xwendin bi xwe yanî em bêjin xwendina a ku a niha meselen ku tu pê mijûl dibî wek helbestvanekî. Yanî bêtir. Ez bi rastî bêjim ji gava ku ez bi dev ji welat berda û ez hatim Ewropa xwendin nisbetî min pir kêm bû. Li vê dikê pir li vê dikê ew ew tişt di hundirê min de hedan tê ditineyî. Gelek tişt li bin guhê hev dikevin. Û min got jî ti gelek tişt ez di hundirê xwe de hedanek li cem min tune be ez nikarim binivîsînim jî û ez nikarim bixwînim jî. Belkî ez nisbetî hevalê xwe yê din ez ê herî kêm got min xwendî. Yanî xwendina ez bêjim Pirtûk, roman, helbest, tişt miştin wisa xwendina min piçkî kêm. Lê wextê ku ez têm dixwînim ez wek yekî pirçî bibû te tu xwarinekê deyni ber. Ku ez dixwînim jî ez karim pirtûkekê li dû hev xilas kim, ez dev jê neqerim. Yanî belkî ez sê roja çar roja bi wê pirtûkê mijûl bim heyas xilas bikim. Bes xwendin ne ne ez naxwînim bi rengekî rojane ez naxwînim. Her demekê ez dixwînim. Ê ka madam naxwîn ka helbestê bixwîne. Baş. Belê. Ka ana çi heye ana? Ana ka zengelorka rastiyê heye. Belê. Ew nema dikare xwe ji wî werîsî rizgar bike. Ew nema dikare xwe ji wî werîsî rizgar bike, ne jî xwe bêrî bike ji wan razên ku li serê wî bûne bele giyanê ku bi werîsê jiyanê ve hatiye daliqandin. Bayekî henekirî dikarîbû deriyê bîranînên te li ser piştê veke. Bîranînên ku bi zayîna çûkên hişê te re divejniqin û difirin. Ew mîxê ku rojên xwe tev di sînga dîwarekî ker de dibûrîne, êdî ew tenê dizane bê çend wêne bi hostî wî ve hatine daliqandin. Hostî wî yê comerd wêneyên jiyana xwe ji dest dane. Ramûsanên ba yên tewş. Ramûsanên ba yên tewş, mirçe mirça pîrejineke piştxûz, kenekî dengketî di cejna guhertinê de li çêlîkên axê belav dike. Demsal zarokên zemînê yên biçûk, zemîna ku ew bi xwe neviya gunehan di destê Xwedê de. Qermîçokên di aniya bêdengiyê de xaçerêkên temenekî dirêj in. Temenê ku di heyveke çardehî de xilmaş bûye, heyva ku di dawa şevê de xwe sinet kiriye, şeva ku di guhê bêdengiyê de dipişke, bêdengiya ku kelpîç bi kelpîç û li ser beşta hatiye avakirin. Ev hemî ji mafên zanebûnê ne. Zanebûna ku di zengelorka rastiyê de asê bûye. Belê. Belê, belê wey tu her bijî. Gelek spas. Nuh tu mesela kitêb û çap û ew çawa yî mesela? Di sala 2006 de min pirtûka xwe çap kir. Li ku? Li Şamê. Şamê. Ha. Navê wê? Navê wê Xetîrên Jibîrkirinê. Helbestin tiştin ku min di zindanê de nivîsandibûn jî hin ji wan jî ku ji derve min nivîsandibûn. Ew pertûka min bi rastî bêtir bêhna klasîkiyetê jê tê. Ji xwe. Yanî wezn û qafiye û. Hinek ji wan wilo ne û hinek jî ne wilo ne bes ez ana wek helbestvanekî îro ku ez li xwe dinerim û ez li wê pertûka xwe dinerim bêtir bêhna klasîkiyetê û bûyerên bûyerên wilo zaroktî û zelalbûn ji wê pertûkê tê. Ji xwe tiştekî pir giring heye gerek ez bêjim ew girtina min î a zindanê di wan sala de bandorek pir mezin li ser min kir. Li ser min kir hem jî bi qencî û hem jî bi xerabî. Bi xerabî yanî xortek di wî emrî de têkev zindanê hewqa sal hem jî ji xwendin û ji jiyanê û ji her tiştî qut dibû wisa wisa. Ev xerabiya wê ez bêjim Qencbûna wê jî û başbûna wê jî di hundirê min de yekî din ava kir. Di çavê min de belkî ez karibim bêjim nerînên min di tişta de kûrtir kirin. Çar sala, sê çar salan ez dûrî helbestê ketim. Ji xwe wextê berî wê jî min dinivîsand ew destpêk bû tişt miştê wisa bandorek pir mezin li min kir yanî. Piştî ez ji helbest ji hepsê derketim min tiştin din li pêşiya xwe dîtin. Yanî helbestin din, rengekî din ji helbestê, xortin din, pênûsin din. Ji xwe bi dana û standina bi xorta re bûyî nifşê hanê re jî min xwe di wir de dît. Ez bê hemdî xwe min xwe wilo dît. Hundirê min jî ez wilo dîtim. Min wilo helbest nivîsand bi vî rengê anaka ku ez dinivîsînim. Erê. Û ew kitêb li ku ma? Ew kitêb ji xwe wê çaxê wek me yanî bi rengekî Qaçaxî, qedexeyî me çê kir û me çap kir û 2006 ew Xetîrên xetîrên jibîrkirinê. Ew kitêb jî ji xwe li wê dikê li welat me çap kir û li wê dikê me belav jî kir di riya xorta re, di riya dost û hevala re. Di 2010 de min xwest ez pirtûkek din jî çap bikim bi navê Ewrên Xav lê negiha serî. Ji xwe ew bû sedema min î vê dawê ku ez ji welat derketim ez hatim berê xwe da Ewropayê. Ji ber te dî rewşa welat û ziman û helbest û mesailê û qedexekirin û tişt miştê wisa. Û navî çi ye li wir em bêjin wexta berhem çap dibin erê çi bi qaçaxî bi çi ne bi qaçaxî bi ji xwe tên belakirin. Erê. Yanî bi dest û der û îş. Ew Mesela xwendinê ne xwendinê em bêjin rexnekirin û mijûliya pê ew çawa ye? Yanî ji ber mişter jî got yanî him him nifşekî ciwan û him jî ne ji zû dihatî yanî ew jî kare hinek agahiyên wisa li gorî berî du salan. Di di bajarê me de di Hisiça de bi rastî tiştek peyda dibû tiştekî pir giring bû. Ez bêjim meselen ew pirtûka min a ku min çap kir. Bi kansir wan kesê ku dinivîsandin, helbest dinivîsandin çi jî çîrok çi jî wekî din bi dehê caran li gor hejmara wan bêtir xwendevan hebûn. Yanî me gişa hevdu nas dikir. Tiştekî gelkî giring hebû ew bû wextê ku te pirtûkek xwe dinivîsand di riya van xorta re ji bo te şevek li dar dixistin û ev kesana tanîn vê şevê Danasîna wê û te helbestê xwe dixwendin û û rexne dihatin kirin. Yanî her yekî ji kesê rûniştî Tiştek. tiştek digot. Te wilo kirî, te wilo kirî, te wilo çima te wilo kirî, çima te wilo kirî. Ev tiştê hanê yanî. Ana li vê dekê li Elmanya ez nabînim bi rastî. Yanî ev du sal, du sal û nîv ez hatime Elmanya belkî em çûbin çend şevên helbestê me helbest xwendibin. Lê ew rûniştina hanê ku tu helbesta xwe bixwînî û xortin li pêşiya te rexnê te bikin an jî pesnê te jî bidin ew jî ne ne xerab e. Ew tişt li wê dekê yanî tiştekî pir giring bû û ew sedem bû ku yanî timî têkilî û girêdanek xurt di navbera me de çêdikir. Yanî Lê germtir dikir. Germtir dikir. Germtir dikir û û ji xwe tiştê ku anaka tên bîra min ew ew şev in li vê dekê li vî welatî ew ew xortana ew civatê me wextê me helbest ji hevdûr dixwendin wextê me rexne hevdû rexne dikirin. Germtir bû, xweştir bû, bêtir reh. Erê erê tiştek ma? Bi Xwedê wilo Pirçak piçûk mayî. Ka? Te Tûrkê me vala kir îro. Ji xwe sê deqê me mane em ê em ê wê bixwînin. Ê baş. Fermo Rehîm. Li çavê min ziq nenêre. Li çavê min ziq nenêre da ku destên te bi xum xuma baranê re nebarin. Dilopên gotinan ger li dilê te xin wê firîkên kizirî di moxila sînga min de bistewin. Bi gavekê ji xwe nêzîk bibe. Bi gavekê ji xwe nêzîk bibe da tu bizanî çendî beyarên hevdîtinan ji min ve dûr ketine. Ez demsalan di çavên te de dajom. Ez demsalan di çavên te de dajom û tu jî şûna salan di şîniya min de dipelîne. Bi gavekê ji xwe dûr keve. Bi gavekê ji xwe dûr keve qene tu zanibî çiqas bajar li dû te min li dû xwe hiştine. Li çavê min ziq nenêre û porên xwe ji şeftariyan re raxe bera hechhecîkên bêrîkirinê di qirşikên porê te de ji hêlînên xwe bixeyîtin. Wey te her bijî. Spas, gelek spas. Wey destê te sax be. Yaw ji ku zanim bi Xwedê ez têr nabim lê way em bi xwe jî nehesiyan. Erê bi rastî û bername jî bi dawî bû. Lê te dilê xwe lê hênik kir ha. Ne bê nav. Berê bi dilê xwe lê. Lê bi her hal ez çi bêjim yanî ez nizanim bi her hal yanî ne xweş ez bêm serkeftin û merkeftin û nizanim çi. Her bi hêviya berdewamiyê û bi hêviya em bibêjin her û her li vê cografya nû Ezmûnên nû, tecrûbeyên nû, sûd wergirtina ji wan, berfirehkirina asoyên xeyalê, wergirtina em bêjin ezmûn û tecrûbeyên cihêreng bi taybetî ana tu fêrî zimanekî nih dibe, di hundirê wî zimanî de xeyalek nih, helbestek nih, şêweyê derbirînek nih. Bi her hal ez pir kêfxweş bûm. Ez jî bêtir. E û bi hêviya gelek cara jî me hevdû bibînin. Belê ji xwe. Bi sax man. Ji xwe. E û e em ê em ê ji temaşevanê xwe re jî spasiyên pir germ ji bo we jî. E temaşekirina we, guhdarîkirina we bi hêviya ku me serê we gelekî neêşandibe. Ji xwe yê gil helbestê guhdarî bike mecbûr e tehmûl bike hetanî dawî. Belê rast. Bi navê xwe, bi navê mêvanê xwe helbestvanê Kurd Nûh Silêman spasiyeke pir germ. Bi hêviya ku carek din di bernameyek din de, di şevek din de, di şevên hicranê de em dîsa hevdû bibînin. Gelekî bi xatirê we û gelekî li me helal bikin. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.